Rastiya Mizgînî, Gava ku em bi Xudan Îsa Mesîh wekî Xilaskar û Xilaskarê me ya kesanê yê vêjînî bawer dikin, divê hûn fêm bikin ku em biryarekî baweriyê didin, lê ew bi delîlên dîrokî yên piştrastkirî va girêdayî ye. Ma we qet bihîstiye ku kesekî bêje divê hûn bawer bikin lê sax bin û xilas bibin. Ne girîng e ku hûn fêm bikin ku hûn bi çi bawer dikin, tenê bawer dikin Încîl me hîn nake ku em bi kor bawer dikin lê ew me hîn dike ku peyva Xwedê îsbatkirî ye. Rebbê me ji me dixwaz nake ku em bi tiştekî ku nayê îsbatkirin bawer bikin û em vê yekê di beşên ku ew ê ji Mizgîniya di Mizgîniya Yuhenna de bixwînin dibînin. Ew şahidiyekî ji Îsa û daxwaniyekî xurt e li ser xwe û rastiyê ku ew kî ye û wê bersivrekî ji Ferîsiyan re bû û got, Ez ji ber xwe nikarim tu tiştî bikim, ez çawa dibînsim û wisa daraz dikim û daraziya min rast e. Ji ber ku ez ne li xwestina xwe digerim, lê belê li xwestina yê ku min şandiye digerim. Ger ez bo xwe şahidiyê bikim, şahidiya min ne rast e. Îsa peyv û mentiqa wan li vir bi kar anî da ku bi hevokekî bersîvê bide, wan kesê ku ji bo xwe şahidiyê dike ne rast e. Lê ew di beşa 80 de vedigere û piştrast dike ku şahidiya wî rast e. Lê li vir di beşa ku me xwendiyê de ew bi mentiqa wan bersîvê didê wan û behsa şahidiyên din yên li ser rastiya ku ew kî ye dike Yuhennayê Îmadkar û dibêje, Yê ku ji bo min şahidiyê dike, yênî dike û ez dizanim şahidiyê ku ew ji bo min dike rast e. Wê mirov şandin cem Yehyanna û wî rastî ra şahidiyê kir û bav jî ji Îsa ra şahid kir dema ku Yuhenna ew îmad kir û Ruhê Pîroz da şiklê kevokekê di ser wî da ket û dengekî ji ezmên got, Ev e kurê min î delal yê ku ez jê razî me. Di heman demê de ayet an keremetan ku ji Îsa re şahîdî kirin û ev tiştê ku Yuhenna di mizgîniya xwe de tomar dike ku eşkere bike û bide zanîn ku Îsa kî ye û em li ser van kerematan di Yuhenna beşa 5 û hejmara 36 de dixwînin ku dibêje lê belê şahidiyekî min heye ew ji ya Yehya hîn jî mezintir e Ji ber ev karên ku ez dikim yên bav dane min ku ez pêk bînim. Ew ji bo min şahidiyeyê dikin ku bav min şandiye. Û Îsa ev yek eşkere dikir û daxuyand. Ne tenê bi ayetên ku Yuhenna li vir tomar kiribûn lê belê bi gelek keremetên duyemîn yên ku wî kiribûn. Dihat gotin ku çaxê ew li Oreşelîmê bû, wî gelek keremetên qewî kirin, mucîziyê û kirînên wî şahidiya ku ew kî ye. Sedema vê yekê yê ku Yuhenna keremetan ku wî tomar kirine hilbijart da ku şahîdiya bike ku Îsa Kurê Xwedê ye û ew Xwedê yek in. Û piştî Îsa ez behsa şahîdiyekî din dikim, ew ji pirtûkên pîroz e. Di vê beçê de bi serokên Cihû û Ferisiyan re dipeyive û ji wan re dibêje, Hûn lêkolînên nivîsên pîroz dikin, ji ber ku hûn dibêjin qey jiyana we ya abadiyên di wan de yên ku ji mo min şahidiyê dikin jî ew in. Û hûn bona jiyana me hebe naxwazin ku werin cem wî. Bi gotinekî din ew tiştên ku di pêxembertiyên Peymana Kevin de li ser Îsa û hatina wî hatine nivîsandin, bi tevahî paşguh dikin. Di Peymana Kevin de xwend, dema ku Mûsa ji Çiyayê Sînayê de ket xwarê û tabela min a şerîetê de Emrên zarokên Îsraîlê di wan de nivîsandî bû. Ji nişka ve tobûlûya şerîetê ya min re xuya bû û ji gelê Îsraîl re got. Ez bi deh fermanan re me û ew ji Xwedê ne, lê berî vê dûman û agir ji çiyê derdiket û ti kes ji binî Îsraîl nikarî bi çiyê bimre. Hebûna wî bi van nîşanan piştî ku Mûsa hilkişiya çiyê û 40 bi Xwedê re rûnişt, roj û 40 şev û paşê Xwedanê me deh emir dan wî. Mûsa şahîdî bû ku Xwedanê me bi van nîşanan bi wî re peyivî. Xwedê di vê dimînê de pir zelal bû, Mesîh Kurê Xwedê ye nifskirî, ji nişka ve li dinyayê xuya bû, li qinayê Jelîlê û got, Gelî mirovan ez Kurê Xwedê me, lê wî di destpêkê de kerematan mîna veguherdinê avê şerabê wekî delîla rastiya xwe kir û ji nişka ve li Orşelîmê xuya nebû û got, Ez Xwedê me. Cenazayekî piştî nexweşekî ku 38 sal û bi mûcîzî dom kir gelekên din. Xwedê ji me napirse ku em bi çavên xwe bawer bikin, lê ji bo ku em bawer bikin gelek delîl û şahîdên me hene û tiştê ku em li vir di Mizgîniya Yohenna de dixwînin û tiştê ku Îsa dikir yek ji delîlên herî girîng û herî mezin di Peymana Nû de ye, pirsa me ye ji bo rewsandinê û sepandinê delîlên ku şahîdiya rastiyên Mizgînî û peyama wê ya li ser Xwedayê Îsa Mesîh de dikin çi ne? Werin em beşekî ji pirtûka lêkolînerekî bi navê Edward Gilênî bixwînin, Xwedê 5656 destnivîs dane me ku hîn an ji hemî beşên yewnanî yên Peymana Nû hene. Ew pirtûka herî zelal e ku di cîhana kevnar de hatiye parastin. Ne tenê hejmarekî mezin ji destnivîsarên me hene, lê ew vedigerên demekî pir nêzîk eslê ku ev destnivîs nîşan didin. Zedebûna van hemû rastiyan dema ku tê berhevkirin, bi radaya ku nivîsên kevnar yên din hatine parastin zêde dibe û ji bo ku em fêm bikin em nimûneyên cêrîn bibînin. Nivîskar Hîrodot pirtûk dîroka nivîsandînê 480, 425. Kevintirîn nusexeyên ku di destê me de ne salên 900 ango cudayî demê 1350 sal e û heşt nusexeyên wê hene û kes ji Hîrodot guman nake. Weke dîsa nivîskarê Eflaton yê ku nivîsiye Cumhuriyê dîroka nivîsandinê 380, kevintirîn nusexên pirtûkê 895 piştî zayînê ferqa dem 1300 sal hejmara nusxeyan heft û kes ji rastiya pirtûka Platon a Komar ê guman nake. Wek sêyemîn nivîskar Qeyser pirtûk Şerên Delal dîroka nivîsandinê 144 Nusexên pêrî kevin 900, cudahiya demê hezar sal, hejmara nusexiyan deh kes ji rastiya van destnivîsan guman nake. Meselekî din nivîskar Plînî pirtûka li ser dîroka xwezayî dîroka nivîsandine 123 û 61, kopiyên herî kevin 850, Cudahiya dema di navbera nexweş de û orîjînal de 750 sal, hejmara nusxeyan heft. Were em hevberdanê bibînin ku îsbat dike ku mebesta Edward Gilênî li ser mizinahiya Kitêba Pîroz çi bû. Nivîsar, Peymana Nû, pirtûka pirjimar, dîroka nivîsandinê di navbera 150 guhertoyên herî kevin cudahiya demê di sala 124 Di ew perçê perçî bû û ferqa dem di navbera wê û bûyerên eslî da 50 sal. 200 ew di rêwîtiya tevahî da bû û ferqa dema di navbera wan da û di navbera bûyerên eslî da sed sal û 250. Piraniya peymana nû û ferqa dem di navbera wan û bûyerên eslî da 150 sal e. 325 tevahiya peymana nû û ferqa dem di navbera wan û bûyerên Orîjînal 225 sal in. Lê em hejmara nusxeyan di nav van beşan de bi bîr tînin û ev jî gera peymana nû ye 5656 nusxe. Em vê yekê bi pirtûkên berê re didin ber hev. Cudahî pir mezin e lê belê kes ji pirtûkên kevnar yên din guman nake lê pir kes ji peymana nû guman dike. Ev prensîp di Încîlê de ye pir girîng e û zelal e. Werin em dîsa bixwînin. Gava ku em bi Xwedanê Rabûyî Îsa Mesîh wekî xilaskarekî kesanê bawer dikin, divê em fehm bikin ku em biryarekî baweriyê didin, lê ew bi delîlên dîrokî ve tê îsbatkirin. Ji xeynî van delîlan em bi Ruhê Pîroz yê Xwedê re rûbirû dibin ku me dike ku em karibin tiştên ku Xwedê ji hemî pirtûkan ji me re eşkere dike fehm bikin û fehm bikin. Ev ecîb e. Werin ji bo bereketa mizgîniyê ji Xwedê re şikir bikin.